Îro xebereke xemgîn gihîşte min, dostekî min î hêja, siyasetmedar, helbestvan û nivîskarê Kurd yê ji Kobanê Ehmed Qasim ku weke Rêberê Kobanê jî dihate naskirin li Dîlokê li Bakurê Kurdistanê di 66 saliya xwe de mixabin wefat kir. Ehmed Qasim yan jî weke ku bi navê Rêberê Kobanê dinivîsand, di sala 1953 de li gundê Bêlwêranê li Kobanê ji dayik bûbû. Di sala 1968 de tevlî Partiya Demokrat ya Pêşverû ya Kurd li Sûriyê bûbû. Di sala 1981 de jî ji bo yekxistina rêkxistina Aksa çûbû Almanya û çar mehan li Berlînê mabû, xwestibû wan bike yek. Dîwana xwe ya Aso ya helbestan di sala 1985 de bi zimanê Kurdî çap kiribû. Gotar bi zimanên Kurdî û Erebî dinivîsandin û pirtûkeke wî jî ne çapkirî heta niha heye. Di hersê xulên 1982, 90 û 98 de bûbû kandîdê endametiya Parlemana Sûriyê xwe kiribû berbijêr. Di salên 83, 86 û 98 de jî ji aliyê hêzên emniyên Sûrî ve hatibû girtin û gelekî jî hatibû îşkencekirin. Di sala 1992 de bûbû endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrat ya Pêşverû ya Kurd li Sûrî. Di sala 2004 de jî heta 2014 jiyana xwe li Başûrê Kurdistanê li Silêmanî derbas kiribû. Di sala 2014 de çûbû Tirkiyê û jiyana xwe li Îstanbulê, piştre jî li Dîlokê li Bakurê Kurdistanê derbas kir. Îro roja 28 meha yanzdan 2019 li bajarê Dîlokê ji ber nexweşiya pençeşêrê koça dawî kir, wê li Kobanê were veşartin. Rehma Xwedê lê be û serê malbata wî jî sax be.